Silav hevalêt YouTubeî demê wê xweş û baş bîtin. Ev rûke xwarina me ya bi fayde ye jî û ya kurdî ye jî û ya xweş e. Tirşika gezingê. Gezing giyayekê wereqî ye gelekê bi fayde ye. Ez bi xwe dibêjim vî giyayê giyayê sihrî. Ev giyaye gelek behs hatiye kirin ji devê doktorên Misrî û herwesa doktorêt Ewropî ecnebî gelek behs kiriye. Navê wê jî qiras bi erebî. Em dê çawa çêkeyn û faydê wê çi ne ziba behs kem. Li destpêkê em dê pêdivî simaqê bîn dîf wî qebarey timînîtin evê kutilkayê tu çêdikey ka tu hez çendê dikey. Min gilasekê simaqê li vêrê kere avê dihêlim dê dan wê wêrê heta bi nimît û tirşê xwe berdet. Li vêrê em diînin gezingê yan giyayê sihrînîn hîr hîr keyn ev giyaye biharê hey. Nûke nemaye wextê wî nîne û tête firotin li sîka Duhokê yê hişik li def wan jinên dan emir evên nava sîkê de. Dihête hîrkirin û baş hête şîştin gele gelekê xweş e. Dikêne di nava qazanê de nav zeytê de têk vedeyn heta zerd bît. Helbet hemî giya pêtivî wî şîştineka baş in. Nava vê qazanê de dê law zerkeyn heta em bizanîn wisa piçekê mirî. Gezin kemî kes neşên destê xwe bikenê ji ber ku bi destê mirovî ve dedin. Bes destê di xwe bo çî min kirinê ji ber da iltîhabên mefasila bo min çênebin. Rast e destê min gelek gezand û geleka hesasiya jî hey hemî kes neşên destê xwe bikenê. Bes ez şiyamê, ez wêriyamê çiku berî hingê min heko dibêjin teamula digel kirî, min karê digel kirî, min ya kirî, min destê xwe kirî û ev destkirina min bo wê hindî hind doktora ser axiftiye dermanê iltîhabê mefasila û herwesa dermanê êşên giran e jî heke tu ava wê ya şikib kelînî û tu ava wê vexwî. Virê piştî zer bûy me îna ava simaqê kirê ka tu çawa tirşika simaqê çêkey vêrê bes gezingê dê lê zêde key vêca tiştê hindê xweş û bi tam nîne bi rastî jî. Piştî kel hatiye avê ez ê kutilka înim. Kutilk jî min ji lênangeha Dêka Abdurehmanî bi xwe daxwaz kirîne her lênangeha me ye an kargeha me ye. Hemî cûrê tu sed tişta min cemidînîn û bo gele xêzanan bi xwe daxwaz dikin teleb dikin. Di jimara lênangeha xwe bo hewedan me di sindoqa vîdeoyê de û hindî min cûrekî kutilka jî çêkirî ez ê bo dan me di sindoqa vîdeoyê de wekî sêguşeka biçike destê xwe ser kilêk bike. Di bi te diyar bît. Li vir em dihêlin bes wek kelek bihêtê, dîsa ve kel bihêtê ve di hemî kutilka kemê hindî dîf qebarê an xêzana mala mirovî timînî dika di çenda. Nuke min birincê hêrayê hey ev marka Olkerî birincekî hêrayê başê hey bo nav danhêrkî bo wisa nav tiştê te divê tîr bikey. Du keçik min di ava tazî da şêlan û min îna min kire di nav ava gezingê de an ava tirşika gezingê û dê kelî di rengê wê dive bît gelek can bîtin. Helbet gezing gelek gelek ya baş e heke tu destê xwe bikê û tu bi wêriyê bo van corên iltîhabê di nav xînê de û ne ez ji dev xwe dibêjim belku me behf gelekê ser kirî me gelekê ser xwendî ez geleka dîv çûm li virê tirşika me kelî ji bilî xweşiyê faydê wê gelek e. Geleka bi fayde ye heku dibîte bihar û bi dest we dikevît mala xwe nehên nexalî xwe înşên zer ken û bikene mucemîdê û eva tirşika me çêbû geleka xweş bû hîvî dikem hîn vî sina elefû sinapê vî vîdeoyê like bikin û her wesa hîn bi hevalet xwe virêkin çunku me piçekî behsê gezingê kir bila ev giyayê gezingê bo hemiya dete bihête diyar kirin Faydê wî gelek e, xwarinên kurdî jê çêdibin, şorbe jê çêdibin, kutil hîrk jê çêdibît û gelek xwarinên din jî jê çêdibin. Min vê carê kire tirşik û li ber birincê jî tu tirş çêkey heyat e. Û bimîne bi xêr û selamet û selam.